Bernama me ya vê carê jî li ser helbestwanekî Kurd e ku ew jî Feqî Teyran e. Gelek behs, gotin hene ku dibêjin Feqî Teyran helbestwan bûye. Lê ya rastî ew ne tenê helbestwan bû, belkî ew feylesof jî bû. Feqî Teyran di dema xwe de xwe dikişîne di nava sirûşt, raman û hizr û her wisa bi xwenêzûkatîkirin bi sirûştê re ew pir li ser sirûşt û mirovan dihizirî. Feqî Teyran di dema xwe de bi gotinên xwe dibe xwediyê zanayekî. Li gor bingeh û li gor vî gava ku mirov vî şirove dike vî çaxî ji hizrên vî tê digehe. Ya rastî Feqîyê Teyran helbestvanekî gelekî hêja û zanist bûye û zaniye ku helbestên xwe çawa bîne ziman. Ka em bizanin Feqîyê Teyran jiyana vê berhemên vî çawa bûye. Ku çava navê Feqî Teyran kete ser vî û ew bi navê Feqî Teyran hate naskirin. Hûn jî heya dawiya bernameyê bi me re bin. Feqî Teyran di sala 1564 an de li Miksê ku girêdayî Hekkaryayê ye ji dayik bûye. Miks niha girêdayî Baxçesaray a Vanê ye. Navê Feqîyê Teyran yê rastî jî Mihemed e. Feqî di helbestek xwe de jî bi navê Mîr Mihê xwe daye naskirin. Mihê anku Feqîyê Teyran kurê Hemed Beg û navê diya wî jî Hasnê ye. Mihê di zarokatiya xwe de li cem seydayên olî dest bi xwendina xwe kir. Vê demê zarokan li cem seydayên olî ders dixwendin. Jiyaneke nû ji bo vî dest pê dike. Seydayên ku zana bûn û ji alî zanabûna xwe ve bi navdeng bûn û Mihê ji aliyê van seydayan ve perwerdehî wergirt. Mihê di nav civakê de her di zarokatiya xwe de kesekî xwedî hizr bû û ji ber vê yekê jî kêfa xelkê û hevalan jê re dihat. Gava ku Mihê piçûk bû, carna diya vî ew digirte himbêza xwe û jê re digot. Divê tu baş û qenc guh bidî perwerdehiya xwe, da ku tu keseke serkeftî bî. Ku tu bi ser keftî jî, wê demê tu dikarî dinya xwe bikî bi lewzik. Lê ku tu bi ser nekevî, tu nikarî bi dinya xwe ve lewzikatiyan çêbikî. Wî ji diya xwe re digot ku meraxan neke dayê, ez ê guhê xwe bidim perwerda xwe û bi serkewtî bim. Ji ber van gotinên diya xwe di perwerde û jiyana xwe de gavên xwe yên xurt diavêtin. Her wiha Mihê çend salan xwend û bi xwendina xwe re digihîje kesayetiyekî mezin. Mihê gelek hez ji gotinên evîndariyê dikir. Û gelek caran jî dianî ser ziman. Di viya de bû ku evîndariyek di dilê vî de hebû û dilê vî ne bê evîndarî bû. Û ruhê vî jî bi evîndariyê re pir baş û mezin bû. Axîna te nalîna min, axîna te nalîna min, erd û esman pir şîne. Gulê ez canê te karwan, ma me wek galek hilhile. Ez digerim li vê dinê. Sebra dilê xwe nabînim. Ka delala min bidin min. Min bi tiştan nexapînin. Geh dikevim geh radibim ez pêşiya xwe nabînim. Dil birîn e dil axîn e. Bidin roniya çavên min. Bidin roniya çavên min. Gelo çima hûn serbest in? Em bindest in li ser vê dinê. Em bindest in li vê dinê. Ez digerim li vê dinê, sebra dilê xwe nabînim. Ka delala min bidin min, min bi tiştan nexapînin. Geh dikevim geh radibim, ez pêşiya xwe nabînim. Dil birîn e, dil axîn e. Bidin roniya çavên min, bidin roniya çavên min. Mehê gelek caran ji gotinên xwe de li ser teyrikan wiha digot, Ew jî can in, ew jî bi ziman in. Mehê di nav sirûştê de pir hez ji geryanê dikir. Ji ber vê yekî jî demên xwe bi piranî di nav sirûşt û çiyayan de dibuherand. Mehê her çend mezin dibû, cihê vî jî di nav ciwatan de hê bêtir dibû û ew dibû xwedî qedr û qîmetan. Mehê di dema ciwaniya xwe de gava ku ber bi davîanîna xwendina xwe we tê, êdî di hizra xwe de rengê sirûştî û çandî hê bêtir di gotinên vî de diyarî dike, wekî zimanekî helbestwan bi kar tîne. Dema ku mihê bi sirûştê re bû pê re civiyaye, pirsyar ji sirûştê kiriye û bi xwe jî di cihê vê de bersiv daye. Her wisa gelek caran jî diçû ser çemê Dicle radiwesta û jê dipirsî, Tu kî derê tê û dê herî ku derê? Ew çi xure xur û nalîne ji te tê? Mehê dema ku bi hevalên xwe re digeriya, Gelek caran bi wan re digot ew ji hez teyrikan û sirûştî dike û her wisa gelek caran jî digot ew zimanê teyrikan dizane û ji wan hez dike û her wisa gelek caran jî bi seydayê xwe re jî digot ew ji teyr û tuyan hez dike û her wisa hez dike û bi vî avayî dengûyek di nav gel de çêbû ku mehê bi teyrikan re diaxive. Bi vî avayî navî vî danîn feqiyê ku bi teyrikan re diaxive û belavokek çêbû û navê vî bû Feqiyê Teyran. Ku em bizanin mihê ku navî vî niha Feqiyê Teyran e çawa bûye ku navê vî bûye Feqiyê Teyran? Hey qulingo xwe newestîne, per û baskan her hilîne. Here ji tebîetê ji min re gilyan bîne, îro li ser rêyan ez rêwî me. Tu li hewa xweş cibar be, ser gaz û gêdûkan bilind xwar be, hema ji derdê dilê min hişyar be. Hey mal xerab tu guhdarî ke, per û baskan li ser min sî ke, min jî digel xwe rêwî ke, çend gilyan li min safî ke. Mal xerab bike li min qîrîn, dil û cegera min tev buarîn, ez im îro bê sewda serîn. Gelek refêt mîna te li min da bihirîn, hey qulingo tu difirî li dinyayê, here cihabê bide eynelayê, bêje feqiyê teyran niha nayê. Di derheq nasnavê teyran de çîrokek heye ku tê gotin ku. Rojekî Feqî Teyran diçû Cizîrê, di rê de rastî qeşeyekî tê, pê re hevaletî kiriye. Li cihekî ku westiyan û dixwazin bêhna xwe vedin û xwe didine bin siya darekî de. Li ser vê darê du cûcik an ku em bêjin du çûk hebûne. Çûk bi hew re diaxivîn û Feqî jî dikeniya. Qeşe ji Feqî pirsî, Gelo ma tu çima pê dikenî? Feqî got, Ew adetê me ye, em feqî nişkî ve dikenin. Qeşe dîsan dibêje, Divê sebebek hebe, mirov bê sebeb nakene. Feqî Teyran jî dibêje, Rast e, lê hekî ez ji te re bêjim, ditirsim tu bêbextiyê digel min bikî û bela bê serê min. Qeşe soz dayê ku ji tu kesî re nebêje. Feqî rabû mesela xwe jê re bas kir û got, Ez zimanê teyrikan dizanim. Ji van cûcikên ser darê yek ji yê din re dibêje, Ew feqî diçe Cezîrê lê nizane ku li Cezîrê çi tê serê vî. Qeşe deng nekir, her du ji nû ve birê ketin. Gava gihêştine Cezîrê, feqî çû medresa sor, qeşe jî çû vestanxanê. Li vestanxanê xelk gihabûne hev û wekî mirovên li tiştekî bigerin diçûn û dihatin û li erdê mêze dikirin û dipeyivîn. Qeşe seh kir û zanî ku falkerekî gotiye ku di erdê vestanxanê de xezîneyek heye lê nekarîbû cihê vî nîşan bide. Mîrê Cezîrê jî li xezînê digeriya. Vê carê qeşe keniya û çû cem mîr mesela Feqiyê Teyran û cûcikan jê re got. Mîr şande pey Feqiyê Teyran. Feqî hate xizmeta mîr û jê re got, Ez benî, kerem ke, te gazî min kiribû. Mîr, Belê, ez li pey xezînê digerim, lê ez dizanim tu kesekî aqil î û tu dizanî kî derê ye. Feqî jî jê re got, Baş e, lê tu para min jî bidî? Mîr jî mercê Feqî pejirand. Feqî jî çû hinek genim anî li nav cihekî reşand. Cûcik hatin genim xwarin û bi hew re axivîn û digotin, Ma ew genime kî li vir reşandiye? Ew genime Feqî ji bo xezînê reşandiye. Ma tu zanî xezîne li kî derê ye? Cûcikekî yê din re digot, Belê, ez zanim. Sibî zû dema ku roj derdikeve, kevirê ku pêş hemûyan de taw lê dide, xezîne di bin vê kevirê de ye. Feqî zivirî medresê nivîsand. Sibî zû rabû çû kevirê xwe nas kir. Berê xwe da mala mîr û got, Ez benî, min ciyê xezînê dît. Mîr digel xulaman rabû hat cihê ku feqî nîşan kiribû, xulamên mîr erd kolan û xezîne derxistin. Mîr ji feqîr pirsî, Para te çi ye, bêje? Feqî got, Para min li hember serê qeşe zêr bide min. Mîr got, Serê qeşe bila şîvî re ye, em çawan beramber vî bidin te? Feqî got, Rahet e, serê qeşe ji laşê vî jê ke. Anî serê qeşe jê kirin û danîne ser terazûyê û li milê din hêdî hêdî zêrên xezînê xistin. Hetanî ku zêr tevaw bûn. Zêr beramberê serê qeşe nehat. Mîr mêze kir û got, Feqî! Te zanîbû ku serê qeşe girantir e, lewma te ew merc bi min red kir. Feqî deng nekir. Zêr ji terazûyê rakirin û çend kulm ax avêtin şûna wî. Milê axê daket serê qeşe rabû. Hingî feqî berê xwe da mîr û got, Mîrê min, ez zêra naxwazim, zêr bila ji te re bin. Tu ku xwediyê xulam û mêvan î, deriyê te her timî vekirî ye, te hewcehî dibin. Lê mebesta min ev e bû ku nîşanê ve bidim, ji serê mirovan girantir ax heye û mirov bi tenê bi axê têr dibe. Mebesta Feqî Teyran jî ev e ye ku nabe tu carê nehîniyan derxînin, dibe her timî nehînî bêne parastin. Berhemên Feqî Teyran jî wiha ne. Berhema vî ya Ey Avê Av ji 227 malikan anku em bêjin beytan pêk hatiye. Di sala 1989 an de ji aliyê Ebdulreqîb Yûsifî ve li çapxaneya El Hewadîs li bajarê Bexdayê hatiye çapkirin. Çîroka Şêxê Senan jî ku pêk hatiye li 313 çarînan ji aliyê Margret Rodînko ve hatiye berhevkirin û di sala 1965 an de li bajarê Mosko ya Rûsyeyê de hatiye çapkirin. Bersîsê Abid li gor Ebdulrehman Yûsif ew berhem ji 422 malikan pêk hatiye. Her wisa berhemên wî yên wekî Çîroka Qewlê Hespê Reş, Sîseban, Xanê Dimdim an jî Gela Dimdim û Qiseya Bersivayî û gelek berhemên din jî hene. Feqiyê Teyran diçe gundê Verezoza Miksê û heta ku diçe ser dilovaniya xwe li vir dimîne. Feqiyê Teyran di sala 1632 an de koça dawiyê kir. Feqî Teyran di 68 saliyê de ku koça dawiyê dike û diçe ser dilovaniya xwe, tirbavî li Miksê li devera Vanê dimîne û bûye cihê tiaf û evîndarê vî. Ew feylesof, ew alim, ew zana û helbestvanê Kurd dema ku berhemên xwe bo gelê Kurd, bo evîndarên xwe bi cih hêlan, bûye navek û navdarekî Kurd, heya ku Kurdek hebe û heya ku evîndarê vî hebin, ti carî vî ji bîr nakin û her timî vî dinine ser ziman.